Înşallah em bin nakevin. Ji bo xwe çi gotiye bila bêjî ji û çê nabîtin. Me dê ne dayike gerîlan bigirî, ne yê polêsan bigirî, ne yê eskeran bigirî. Xwedê xweşê de te bi tûmê dayikan û ser çavê me hatin. Vê berfê baranê hîna tu Vê berfê vê baranê em dîsa îrada xwe wane mane Newroza xwe me dê dilê me xweş bîtin. Dilê me gelek germ e. Newroza me hemşikan pîroz bît. Çar parçe Kurdistanê her bijî îrada gelê Kurdan. Vê berfê baranê hîna tu ne Newroz kobarê pînko bîne. Ba belê nayê van ji bê berfê ji bê em nîsayê Newroz cakê çêr bît. Xwedê em ê bijî îrada gelê Kurd înşallah sehatine em jê nekevîtin. Hevalên cihata Newroza çar parçeyê Kurdistanê pîroz bît. Ez ji bo silavê xwe ji bo gelê Kurd, ji bo hemû Kurdan, ji bo Selahattin Demirtaş rê dikim. İnşallah ew cezayê derkevê em hen. Vê berfê baranê hîna tu ne Newroz kobarê. Xwedê Newroza me gelek xweş bû. Ber jî bên, ax jî bêt em ê dîsa hîn Newroza xurtamiş kin. Se xêre bidin inşallah. Silav ji hemî Kurda re. Serketin ji me re. Newroza kobarê. Newroza me xweş e maşallah pîroz bitin inşallah. Bila befr û boran bêt, bila çi bêt em ê Newroza xwe çêkî, em ê Newroza xwe silav û rêzên min serokê xwe bitînî Kurdê Kurdistanê, her çar Kurdê Kurdistanê. Me aşîtî divê, me me aşîtî divê, me biratî divê, me wekevî divê. Newroz gelek xweş e. Newroz dilê insana geş dike, Newroz keyfxweşa dinya ye, Newroz hemî tiştê, Newroz hemî tiştî me ye. Dayê bizî çi bi şav şavê gireke te bodan teçene ha. Ha. Hevalo ji kerema xwe xeyrî dirûşmê ku komîte amadekariyê amade kiriye dirûşma nevêjin. Bu seneki Nevruz kar yağışına rağmen Van ve Kürdistan'ın bütün parçalarında halk akın etmektedir. Nevruz demek Kürt halkının yeniden dirilişidir. Kava'nın zalim Dahak'a karşı başkaldırışıdır. Ve sadece Kürtler açısından değil, bütün ezilen halklar için Nevruz'un önemi büyüktür. Zalimler varsa mazlumların da Allah'ı vardır. Nevruz'u bütün engellemelere rağmen halk akın akın gelmektedir. Taş da yağsa, yağmur da yağsa, kar da yağsa iradesine sahip çıkacak olan insanlar bu alanda mevcuttur. Birçoğu da ekonomik nedenlerden dolayı gelememektedir. Köy yolları, ilçe yolları kapanmış durumdadır. Halk geliyor ama ekonomik nedenler de halkı iradesinden biraz uzaklaştırmış. Ekonomik zayıflık var. İsim soyisim? Habib Turgut. Habib? Turgut. Bu zaspahiya zavrında Nevruz ma pîroz be ya bi tümê gelê Kurd. Her bijî Nevruz. Çeqan befr jî be dîsa Nevruz e. Dîsa dilê me germ e. Dilê me germ e her zaman em Nevruzê ne. Hem hem qadan e. Silav û hezkirin ji Serhed News re. Em îro li Wanê ne, Newrozê ne. Hê saet 10:30 hê zû ye jî lê gel hûn dibînin dicivî ve gelekî jî coş in. Ez jî gelekî kelecan im, gelekî coş im. Newroza Wanê bi rastî min di televîzyonê de temaşe dikir, min ser înternetê temaşe dikir gelekî bi coş bû. Vê car bi zindî ez tevlî bûm. Yanî berf jî dibare gelek sar e jî lê em vê jî dizanin kevir jî bibarin îro wê Serhed li vê derê bûye vê qadê bihejînî dîsa ez bêjim silav û hezkirin bi xatirê we. Newroza me ya Kurdî pîroz be, gelê ku gelê Kurd hemî pîroz be. Her bijî Kurdistan. Belê baba bînin em sarmayê de hame vê derê û çi bêjin? Sarmayê de sar kevir jî bar em ê bên. Ba sar bijî em ê werin em bên. Her bijî. Var mı? Adnan istiyor ya. Hepsini sana verdim. İnşallah barış getirir. Selahattin Demirtaş'a özgürlük istiyoruz. Yeni yılımız güzel, hayırlı uğurlu olsun inşallah. Daha güzel senelerimiz olur inşallah. Teşekkür ederim. Yoğun kar yağışı olmazsa bizler için daha güzel geçecek. Ama inşallah hayırlısı olur bize. Ew in yê ku vê kesintî di nava me de ne. Ew in yê ku me bi hev re digirin. Ew in yê ku riya me ronî dikin.